Di qorzîkeke teng de ji Skak û Kolanên Kobanî du dukanên karî wan ji hev dûr pala xwe dane hev. Pirtûkxaneya Findê li Kobanî navekî nas kiriye. Pirtûkxaneya Findê kevintirîn û mezintirîn cihê firotina pirtûkan bû li Kobanî ku Findeyê bav beriya heftê salî vekirbû. Niha ji kurê wî xebat dirêjahiyê dide projeya bavê xwe. Roman helbest û pirtûkên cuda cuda bi zimanên Kurdî, Erebî, İngilîzî û Tirkî li ser refên Pirtûkxaneya Findê pala xwe dane hev û li benda xwendekaran dimînin. Lê ew li benda firotinê namîne. Ew ji karê pirtûkxanê hez dike lê wekî din pêşeya wî heye ku debara jiyana xwe jê peyda dike. Fikra pirtûkxanê kevin bû yani malbatê da. Berî heftê salî di salên pêncî da pirtûkxana me hebû ya bavê me hebû. We çaxê pirtûkê Marksî ew dikirin yani dihewandin. Hûn zanin rejîmên Sûriyê girtin pirtûkxane. Piştî heftê salî min xewnê xwe û ê bavê xwe û ê yani gelek rewşenbîran pêk hanî min pirtûkxanek mezin li Kobanî vekir. Yekemîn pirtûkxane yê firotanê li Kobanî. Yani debara meîşetê nake karekî min din heye ew ya debara me dike. Vaya tenê wek em bê çi wek meraqekê bû nû em û wek xewnekê bû jî yani nû pirtûkxanek li Kobanî hebe. Di şerê Kobanî de çi pirtûkên ku di mala xebat de hebûn talan bûn û ji bilî wêneya rewşenbîr û siyasetmedarê Kurd Apê Osman Sebrî tiştekî din jêre nema. Tevî hemû astengiyan jî xebat dixwaze projeya xwe mezintir û berfirehtir bike. Projeyê me demê pêş da hêvê me em dixwazin pirtûkxanê xwe mezin bikin. Çi ji pirtûkan çi ji tişne din yani. Mesela em bêjin wek em karibin vê qaeyê em karibin çend tawlan, çend kursiya têxin ji bo em karibin çalekîne biçûk yani wek ji rewşenbîrê Koban re çêkin. Hinekî zehmetî hene. Alîna pirtûka da gelekî em zehmetî dibînin. Çi ji Helebê bê, çi ji deverên din bir. Hûn zanin rêxutin hinekî demê ew ê şer e. Lê dîsa em di vê projeyê xwe da berdewam bine. Karê firotina pirtûkan niha qezenceke berketî peyda nake. Bi taybetî di serdema înternêtê de û li cihekî weka Rojavayê Kurdistanê ku xelk li pariyê nanê xwe heyîrê dîmenê. Tevî her tiştî xwendin û firotina pirtûkan xweşiya wê ya cuda li Bakurdan heye. Rengîn Şerro, Rûda û Kobanê.